پشتی دەستەسەرکردنا ئۆفیسا پارتیا یەکێتیا کوردی لە سووریێ پارتیا یەکێتی داخوێنیەکێدا پارتیا پێدێ تەوانبار کرد و بانگ لە جڤاکان ناودەولەتی کرد کۆ فشارێ لەسەر پێدێ بکەن داکو شێوەیە خوای دژمناتیە لەسەر ملەتێ کورد لە کوردستانە سووریێ بە تایبەت لەسەر ئەنجومەنا نیشتیمانیا کوردی لە سووریێ ڕاوەستینە پاراستنا ماڵ و ملکên خەلکێ یەن تایبەت و گشتی بپارێزە کۆمیتەیە ناڤەندیە پارتیا یەکێتیا کوردی لە سووریێ داخوێنیەک دەربارەی دەستەسەرکردنا لەسەر ئۆفیسا خوا یا ڕۆژاوای لە ئیستگەها باژارێ قامشلۆ یە ڕۆژاوای کوردستانê ji aliyê grûpeke ser bi pêdê ve belav kir tê de got ku girtina robinîvro ser bi ofîsa wan û desteserkirina wê bi parastin û serpiriştiya esayîşên pêdê ve hate kirin di daxuyaniya xwe de partiya yekîtî got ku ev kiryar û desteserkirina bi zorê li ser ofîsa partiya wan ya ku milkê endamekî serkirdeyetiya partiya yekîtiye bin pêkirineke metrasîdar û eşkere ye ji zagonên navdewletî û mafên mirovan re û kiryarên çekdarên li Efrînê kirine û dikin dibin sîwana Tirkiye dagîrker de ji dizî û wêrankirin û talankirin û desteserkirina li ser malan têne bîra me partiya yekîtiya Kurdî li Sûriyê tekez kir ku ji mafê wê ye van kiryar û tawanan eşkere bike û bi hemû şêwe û alavên aştiyane beramberî wan rabe herwiha ji civaka navdewletî û hêzin ku hewlên rawestandina şer û dîtina çareyeke siyasî ji krîza Sûriyê re dikin xwest ku fişarê li ser pêdê bikin da ku şêweyê xwe yê dijminatiyê li ser miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê bi taybet li ser Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê deyne weke koçberkirin revandin leşkeriya neçar û hewlên bidawîkirina jiyana siyasî diriya qedexekirina çalakiyên siyasî û aştiyane û girtina ofîsan revandina kadir û alîgir û serkirdeyên enekesê her derbarê daxuyaniya partiya yekîtiya Kurd partiya yekîtî serbar kir û got ku di vê welatên xwedîrol li Sûriyê bin pêkirin û zêdegaviyên pêdê rawestînin û gavne pêwîst bo garantiya aştiyê û parastina mal û milkên xelkê yên taybet û giştî bavêjin